ایوار باش تماشاوان نیجا هم خیراتن پروگراما futbol şirave ya ekranın çarpel medyayı. Merhaba temaşavan Neca, umkheratin bernamame. Kek Ali Rojber bernama Mahmud Levandi me 5 dakika dereng dest bekir. Tuşnabe. Ve hafte Ligin Avrupa o yedina gelek maçın balkeş hebun o per gol hebun brasti bitaybeti jî de Liga Premier de. Her wiha tîmên Kurda jî hinek ji wan encamên baş stendin lê wan spor sürprîzekî mezin kir li saha xwe. Dal Kurt bibû gol vê heftê û bariya bû. Amed Spor jî xezenç kir. Wek nizam vê heftê wiha wek min got maçên balkêş li Ewropa hebûn. Herwal İstanbul jî îşev ana germayî ji maçê jî tê yani tel maçê temaşe dikir. Derbiyekî jî li İstanbolê hebû Beşiktaş û Galatasaray. û li İspanyayê jî El Clasicoya hergav navbera Barcelona û Real Madrid de hebû. El Clasicoyê bi rastî kek Elî min temaşe kir ew tama ku Ronaldo û Messi tê tune be me tê de nedît zêde wiha heyecanek kelecanekî neda min lê a balkêş ew bû ku yanî Real Madrid li Barcelonayê di doyê xezenç kir. Wekî din maçekeke dîrokî bi rastî li ewkî hebû li Manchester United û Liverpool te goxî nizanim Liverpool bû nizanim çi û Hatta hoş got. Liverpool. devê min geriya lê hat yani erê rast. Lihat. Ev çi maç bû kek Elî hema dixwaziye zibar pêş maç dîraka xwe de Manchester United dewra ew 4-0 nedîtiye yani. O vê encamê saha xwe nedîtiye yani. Yani kesek me baş godarî kiribin. Gava Solskjaer bu rahinerên Manchester United mi got? Lîstikeke ku meriv jê bawer bike. Lîstikeke ku Solskjaer jê bawer ku her hafte wê tetbîq bike di nava wê tetbîqê ku kemasiyê wan hebin ji holê rakin ku û hê her hafte ji tiştekî têxine serê û gur geştir bikin tiştekî wiha tune. Yani Solskjaer kifşe ku pozisyon maç dilêze. Yani xwe de legravê pêşbazêm kî ye? Erê kîra wê xurte, kîra wê qerse ez ê li gora wê taktikekê ava bikim. Yani êdî ev çûye yani hatina Ronaldo jî xelas nekir merid vêxî çend maçên Liga Şampiyonan de jî encamê baş negirtin. Kekemedi ku Messi jî bînî dîsa fêdê nake. Çima fêdê nake? Bela ku lêstike te tineye. Yani tiştekî ku tê ısrar dikitine. Bine mesela Liverpool çawa bu Liverpool 5 salam. Yani aligere Liverpool, revebere Liverpool 5 sala tahammülü kulüp girin. Ev 3 salaya ku êdî fêkiye wê berheme wê dixun. Mesela ew e. Erê rast ew ya carek min ji Klopp jî bihîst bû. Her heman Muhammed Salah jî hat-trick kir, 3 gola avêt. Ew jî ev bû. Di vê naberê de Solskjaer rast e te salî çûn rexne dikir min hinek diparast ji bela ku min di dema Manchester United te dilîst lîstikvanekî baş bû Norwêcî ye. Lîstikvanekî baş bû min digot wê ji rahênerek baş dertê
li mixabin ji piştî dema Ferguson vir de Manchester United rahînerekî ku pê karibe xwe di rojên pêş de bimeşîne nedît. Anha navê Zinedine Zidane derbas dibe li wir. Ronaldo ew dike pêşniyar dike. Ji bo wî karî yani Zinedine Zidane kare futbola İngiltere de serkeftî be gelin. Yani baweriya benîne No. rastî ji bela ku Zidane jî ew jî mirivekî pragmatîst e yani ne xwedî fikrekî ye û ji bo wî fikrî jî weke derwîşekî xwedî li wî fikrî dernayê. Ew jî bi konjektûra dîs vega kekemêtî futbol tiştekî wiha ye ku tu rastî wê pêk neyînî bi te nakene, bi te şanabe. Ew tiştek tu jê dixwazî nadete. Ev kifş e. Ez misalekê bidim. Em bêjne me atûleke dirûtinê ye. Vekin. Mehabû çû çiqa karkirê çeleng, çiqa karkirê qeşeng, çiqa karkirê hunermend hebe me kirî anî wan kirê kir û cî makîne tune yani ku makîne tin nebin tê çawa bidirû tê çawa bidirû yani karê vî makînî futbolî jî lêstik bi xwe ye îş ew e tê vî îşî çawa pêk bînî ji bo wê divê ku tê fikrê te rûniştî bin erê cana tê bi ser bikevî cana bi ser nekevî bela ku yekî weke te li pêşbazê te li hemberî te di nava tevgerekê de ye lê nayê mane ku ez ê hemû taktîkê xwe stratejiyê xwe ebkêre bilêzim ez ê li gora wî ji nû ve ava bikim ev nabe ya çima nabe dinyayê futbolîstekî wiha ku di nava lêstikekê de 10 taktîka serê xwe de bihêle wana ji ber bike û bîne ê wiha zîrek ji xwe tune ev vir e baş e ji xwe meyana gavkîtinê Lîgên Xeraseyê Ewropayê jî wiha di ber çavar derbas bikin li wir jî em ê encam edin û êdina jî bibînin lê ez dizanim Lîga Super ya Tirkiyeyê pir xweş dişopînî her di tîmên Kurdan re jî ên lîgên duyem û sêyem jî di vê naberê de til ser tîmên mezin yên Tirkiyeyê nivîsa jî dinivîsînî. Îja yanî metegirtiye îvê êvarê telmaça Beşiktaş Galatasaray mêze kir bi xêra te me jî lê mêze kir yanî temaçekî çawa dît derbî di doyek qediya Beşiktaş qezeş kir tu karî pek behsa maça îşev bikî li Lîga Tirkiyê di Süper Lîga Tirkiyê de yek kese ku meriv dizane pêşbazê wî kî be bi kêre dilêze wê lêstikeke xwe bilîze ew jî Karagümrük û rahînerê wê Francesco Farolî ye heftê puan wenda kir li saha xwe lê raqîbê wî îsal xurt e bi rastî Hatay bû wekekim gov yani futbol e ev tê de keysperestiyeke mezin heye yani til topê dixî 40 metrî diçe rak li binê kêran hat keve dibe gol ya jî kornerekte yek tijekî bêtir xwe di ew qevizînî serê dilê dikeve dibe gol yani mesele gol erê geliyeke û encameke lê lêstik not dike ew pêvajoyê ye di vê pêvajoyê de tu çi dikî tenê Trabzonspor rahînerê Abdullah Avcı ev jî hinek aslengî wî heye lê meriv dibêje ew xwedî lîstikeke û yekî dinê jî heye İlham Palut ew jî rahînerê Konyasporê ye ji bilî wan mesela îro Sergen Yalçın û Fatih Terim hatûn berhev goro bi xwedê tê bêjî qî evara zarû ne û halis haye ji bo gazoza maş dikin yani ne fikrek ne honandinek ne taktikekî ku meriv bêje erê wallah ya bine ha ya çawa wa diherikin ji bo vê herikandinê bine filan kes çawa kir bê van kes çawa kir mesela em bêjin xwedê negiravî Beşiktaş bi bandor dilîst yani bandor ne ew tiştek ku hema tin rabî wê topê bavê jî qada cezayê bandor ew tiştek Galatasaray jî defans kir yana
Yani Galatasaray ne defans kir و ne list. Yani ez şaştım yani. Mesela Fatih Terim çi fikri bu kudakete ve derbi. Evet. Yani vega ji bo ku te li hemberî rakibê xwe li qada cezayê tê encamekê bi dest bixî ya ji tilwîr bimînî divê gelek lîstikvanê te werne wê qadê û wezîfê wan ji hev cuda be. Ez ê dîsa mîsala xwe bidim. Erê tek rabû ew ortel xwe nizam çê navê çê dibe ortel bi Tirkî û hat bêjin. Ya ew ji xwe tiştekî bêmane ye. Erê te kir. Hadi peşbazê te serî lê xist ya ji pî lê xist. Kate pêşiya wî negirtiye. Yani ji bo topê diduwa de ciyê xwe pozisyona xwe nestandiye. Em bêjin hadi dîsa peşbazê te serê xwe lê xist û top dîsa çû peşbazê te û kontratak de dest pê kir. Kate tedbîrê ihtimala kontrataê jî nestandiye. Tevan nestandiye tiradivî êrîştikî tiradivî dibe nizam min bandora xwe danî. Ya evana vire bêbinîne eşxwe em halê wan jî dibînin. Ha we rojê Sporting qûş li Beşiktaş qetand û sergen yani misqalek jî jê ders dernexistiye. Ku Fatih Terim piçik bi aqil bûna wê weke rahînerê wî Sporting Lisbonê bûna wê vê maça te xistan berîka xwe biçûna. Lê na na Ne wisa gotelû. mixabin. Neyse yani em derbasî mijarê xwe bibin tek alî. Çawa dixwazî biherike. Dê nabere de balam kişan wek min got destpêkê de li Ewropa gelek gol hebûn bi rastî min mêze kir. Mesela li Lîga Tirkiye 24 gol avêtine vê heftê. Hemû tîm jî enîne 20 tîmin di lîgê de dilîzin. Em bêjin Lîga Fransa Lîg 1 28 gol. La Liga 35 gol. Ser de jî tew maçek kêm e yên îşev tê lîstin. Ana dest pê kirin. Premier Lig 40 gol hatiye avêtin. û Serie A jî 36 gol avêtiye avêtin. Yani du qatê Süper Ligê ye. Qalîta lîgên mezin û a Tirkiye divir de jî dîsa hinkî xuya dike yani. Pire Pire. bila ku yani êdî Ewropayê tîmên biçûk jî mezin jî dizanin ku nexwedî lêstikekê bin ku li wê lêstika xwe istikrar yani bi israr nesekinin nakemilin pêş ve nakevin. Binêkeya îzolşter çi nivîsiye? Êvar baş ji waran min jî piçek li maça Galatasaray û Beşiktaş temaşe kir. Wek birêz Işık dibêje ew be futbol bû. Bê futbol bû. Dişibe jiyana wana siyasî dibê. Tê çawa şeravekî. Yani vega ku zihniyet heman tişt be gerek tekliha siyasî û tekliha sportîv ji hev naguhere. Divir de jî dîsa fikrek tune ye, projek tune ye, vadek, planek, programek tune ye, diya siyasî jî tune ye. Abine mesela Erdoğan rabû got 10 balyoza dibe non çi ew kavî Latîniya wê persona non grata yani xwedê negiravê balyozê ne. Kesê naxwazin. Yani ev gotineka hewqa mezin e ku hemû Tirkî were berhev nikarin ji bin vî barî derên lê got avêka jî xarîciya wan lê ew ke digare ku xwedê negiravê wiha hepkê hê naziktir bikin hê siviktir bikin ku vegerin rêjî nedîne. Elbet meriv nikare em bêjin cûdatiyeke têxe navbera siyaseta welatekî û ya ji spora welatekî. Bila ku her du jî çandînî ne yani çandekê tên wiha difikirin wiha emel dikin û wiha tev digirin. Kekê keya rast dibêje siyaseta Tirkiye çi be futbola wan jî ev e çawa ji siyaseta xwe dersa dernaxin ji futbola xwe jî dersa dernaxin yani. Êna da diyar dibe xwe yani bi sala ye ku Lîga wan nakeve nav lîgên 15 hebên Ewropayê jî lê
او مصرفێکی دکن gelek مصرفê mezinin jî lê ew nagîjin wê qalîta mezin. Başekek Elî em derbasî Rast bêjî de encavekî ecêb heye. Yani nikarim bi kesekî ji alî siyasetê vê jî dikarim me, nikarim bi kesekî ji alî sporê jî dikarim me. Yani rewşa me ji hêjiya wan ecêbtir e. Ez nizanim yani qey diyaletik li van dera ters dixebite. de baş e. Wek min got hadem derbasî mijarê xwe tîmên Kurda bin pêşiye. Tu dizanî li Swêd em dîsa dest pêkin ji Dal Kurdê. Dal Kurd ji bo play-offê tê dikoşe. Vê heftê li saha xwe derket hemberî birayên me a Sûriya. Maçê bi wan re lîstin. Ka em pêşî li encamê mêzekin. Nizam te îmkan çêbû tu maçê temaşe bikî vê heftê lê bi rastî Dal Kurd gelek golên xweş avête zbar bêjin. 5-0 qezenç kir. Golên wiha klas dibêjin kek Elî klas. Lêstikeke xweş bilîzin, golek bes e. Golê wan pir xweş bû. Ez jî wer dibêjim mişter. Lê 5 gol avêtin. Wek mişter got ji Îropê ve Dal Kurd jêr di her maçê de 3 puan lazim e. Îja di puanê de çawa bû niha cî hatin guhertin anha di rêza dudiyayê de kek Elî wat dibînî şînê vekiriye wê play-off bilîze. Li wir 52 puanê wî heye heya niha rakîbî wî sandwîkên bû a rêza çara way ew li paş ma Karlstad hat nêzî bû di navbera wan de 2 puan heye. Îja eger em 4 maçên ku mane ê Dal Kurdê mêzekin kek Elî hetiya pêşê me diçe pîtêo piştre li saha xwe hemar bî tevbî ew hemarbiya mezin nine yani navê wan yek dine. Piştre dîsa li saha xwe hûdî sal û piştre tê hanîngê mehla min yani. Hema stada wan jî nêzî mala min e em ê li wir temaşe bikin malbatî dîsa. Yani maçên wî pir hêsan rehet mane. Rewşa Dal Kurd were ye yani eger bimîne play-offê kek Elî Ev futbol tera play-offê nake nake. Têrê nake bêjî. Nake yani. Şuhe Erê ama way 3-4 maç mane yani ji bo ku di jiyanê de bimîne ji bo ku bibe yani çi destîvîtê bibira bike ya mesela tiji telaffuz dike Türk ji vê ya telaffuz dikin dibe ji vê pê ve ya malîstik lazım yani bera 3 puan wekek ku meriv nelîze ji 3 puana dine meriv yani tiştekî ha tine kekê tine tümû daîm lêstik yekemîne û her tişt encamê wêne. Ebrastî jî lêstika Dal Kurd wê hêviye nade min ez pir dixwazim ka xwezî roja ku derkete süperetanê îsal em bêjin piştî play-offa ez ê li vir dilî şabaş kîzavazê bilîzin. Ne eybe ne şerme. De baş e em dîsa ji temaşevanê xwe bêjin ka play-off çawa eger bimîne di play-offê de. Yani ew ji bo me mihîme ji bo Dal Kurdê. Di 9 û 12 meha 12 de maçên play-offê dilîzin du tîmên etanê yek a Başûr yek a Bakur û du tîmên super etanê tên hember û hevdû kî qezenç bike derbasî super etanê dimînin yan jî di super etanê dimînin. Yani sistem jî wisa ye yani wiha em behs dikin em dibêjin yani Dal Kurd derkeve play-offê în maçên wer rehet jî li berê tune yani karî wî pir zehmet e. Me maça Dal Kurdê neda nizam tu tişkî din bêjî heye em ji temaşekî bira te ka tu jî divê naberê de bêje yani eka xwe ya kîyanî na neve eve yani lîstikê hez nakî yani yani ji Îropê ve çi bikin yani dîsa rahênerek nûbînin yani haziriya sala bê bikin yani. Yani ez wê nizanim lê erê mesela gol ew gêliya wan şûta xweş in lê çima em dibêjin bira lêstika me hebe bira lêstika me di her
maçê de van keysa ava bike dibe ku bibe gol dibe ku nebe gol lê ku lêstika me van keysa ava bike em ê zanibin illa heyvê ew gol werin ha mesela ev lê xist Evet. ne Dilan'ı ne Evet. ha, Dilan yani İsmail'e. ha ez ê ji te re son bixwim ji vir pêncî carî bavêje û bira dîsal bilê ligê Dîlan keve ji pêncî yek dibe ya gol nabe gol. Ez ê vega veya çawa texme nava lêstika xwe. Wê bû. Sersera serçava. Evet. Yani az var dibêjim yani tu çi dibêjî yani tu dibî yani sistema futbolê yani jî biguherin rahêner biguherin çi bikin yani tu Keko ji xwe vega divê ku xwe çar maç rahîner mane erê yani tiştê ku tu dibêjî rast e ne ku ez li hemberî wê me. Mesela ev jî goleke îlahî ye yani tu dibê qê klas yani. kêfa Xwedê hatiye û gotiye tamam rê bidine bira here yani ev jî Kurda jî ha rehmaniye. erê şekî xweş e yani temaşekirina wê Yani ne baş e ku em bêjin mesela eger derbasî Superetanê bibe wek dibêjin ku haziriyên xwe ji bo Superetanê bike li gor klasa Superetanê rahênerek bibînin lîstikvanên li gor Superetanê peyda bikin yani yani ew fersend tune ew fırsat êdî tune cihana de divê bisekinin yani yani. divê ku çi be evana dibe çi eliminasyon yani Erê pêşbirkê ku bejnavan kinin divir de çi giring e divê ku bergiriya tîma te pir honan dibe yani gol navê jî divê ku tu nexwî heya dawî heyatê bibî penaltıya jî yani divir de ji vê stratejiyê pê ve tiştekî ku destê dal Kurd te hebe tune lê ez ne divê bawerê deme wê derkeve wê qure bilîzin gola bixin û werne mala xwe yani. de baş e. Wele rahên sekreterê Dal Kurdê tişkînivîsê min baş fehm nekir kek Mehmûd kek Elî divê derbî di navbera Dalkurd û Brage tîma bajarê Dalkurd ê berê ye em ê vegerin Burleng em ê vegerin bajarê xwe wî daxînin dîfixûnê yani tu pêşî vegera Superetanê yani Ne herhalde Borli yani Braga'ya bu ye okey peşbazê dal Kurdê. Erê yani Şükrî min ji vêya fehm nekir yani dixwaze Dalkurd Yani barke dîsa here Burleng e yan ji na tîma ku yani akî wê pêr bilîze de okê de erê vê pêr bilîze ew e. min jî fehm kir erê playoff baş tamam min fehm kir divê navberê de gotiram ji rastkirdê Rehmanî ne Kurd e Efxanî ye tamam spas kek Şükrî baş e em Dalkurdê li vir bihêlin tu xwazî em bi encamê wan re Fazim dubera bikim ku dal Kurd rahînerê ve serokê ve ya ji rêverî mi godarî dikin ne heneke yani pêşbaziyên turnuvaya divê ku meriv bi defanseke yani bi stratejeke defansîv bilîze û heya ji meriv hebe divê ku em hewlê bidin ku ew maç ji bo penaltıya bimîne yani ku ji bo penaltıya dimîne êdî tu dibî weke hev ti hemû dezavantaja ji holê ratikê penaltıya divê ku yekê revand ya te kete hundir aha tu derketî erê yani tiştê ku rasyonel ev e ji adî aqilê futbolê ve a başî ku futbolekî bi pênc gola ew kêfa me anî vê heftê em bînî ew wekî ka hefteya pêşeme çi dibe em vegerin Kurdistanê kek Elî kerem ke ez dixwazîn ji Amedê na ji Wanê dest pê bikim çima sürprîzek war çêbû li Wanê sebeb çi bû li saha xwe sê gola xwar hem jî raqîbê wî yê ku lîder e ku gere 0 puan bida nayê 3 puan day û 3 gol xwaje yani sedem çi bû te çawa Keko veke ku tij zanî dîsa di van bernameyê de
من گاوا پزنه وان سپوری دا مدگو لسر ناوه و لیستی که پرنسیبه کی پیک دینن چیه او مگو گاوا کو توب لکربه لیستگوانن وان سپوری لور بهترین خوازی توب برا بوان ربه خوازی توب برا اف راستیه که فوتبوله و پیک دینی لیدی سا پشتی گوه دگو مدگو برگریا وان و نوا قاتا دویم هرمکی پر فره افجی وان تخا نوا لوازیه که يعني غول خوارن يعني دفرده چما يعني چما تدهيليك وأويا وها بتوبره بي وها ماركاج و ليخه ليخه ممكن يعني FTV كوشة وان سبور دفي كوش فلو بيفه دفانسا خوشي تكوز بك ودفانسا خواه هيني زيكتري قادا ناوين بك دفي كو أو بحفرة تهب بكرين كوها نبه ايوه يوكا Sivas'ı yani temeku kontra taklidizin yani bütünü her ari ve eko defans etkin o gavak top tikevet desteği var yani fersenda kontra tağı desteğin avana mukhabin carcanava sevola tavejin yani. Kala mezakin dve grubu da timinden çıkırne. Em bejin mesela Diyarbakırspor o Adıyaman du timin bajarın kurta hatın emler. Disa Adıyaman wen dakir Diyarbakır kazanç kir yani lever. Vek megawan spor ile ember Sivas Belediye wen dakir. Puanê wan eger mezakin lever Sivas 21 puan wan 20 puan. Naxwe wan kazanç bikirina nabera wan de nabera puana da derket 5 puan yani. باش ام درباسي آمده ببن كيك علي آمد سبورجي لساق ولا همبر بازار سبوري بحفتة قزشكر و شانلور فاجي لزونگول داخل 3 puana بچار غولا آني امجي انجامكي خوش بو و puana وقتا من puana جي بنيرن مخابن پندك ماچك دماچي كيمن نظام بلكي ماچك كيرو ليسا يمشي تلفو فرقك بوانك يا حجده وحفده تيج بو أمد سبوري ورحاي تيج بقولتنا علي يعني جبور رحاي از دفينا برده ماتشن أمد سبوري تين داين يعني از د فيسبوك كده آليجر زندي دوشين بوي مناسبة أجيب يعني زحمة بالراستي پر زحمته ancak وها درفت جدبك ومرف تماشا بك لأحمد سبور همان أحمد سبور يعني أحمد سبور وكاكم جو يعني فوتبولك إيرو تشاوا غلطة سراي دليست كيس برست ياجي بشكتاش دليست كيس برست دناوا هرما ده يعني مسافة كبرمزن هي الاستقوام بحفرة ونوا حفكارية كده ناليزن توب وكاكو يك سريخو بلنت كوياد بناء وددوي يعني بيك حملي دليزن اف ليستكاكا اماتوريه يعني وهو وكا فرده والشانس تبي هبه بغول كنبه نابغول مرف نباوره جوي ليستكي لي اورفا سبور نوهايه يعني اورفا سبور يرو يسال غوارتي دليزه يعني انجام başlık يعني ليستيكا كويكو برحتي تقاضى يكمين وديمين لدليزة هي دور ده شو قط أصلاً تنيه دي أصلاً جوانجي ديا إيريشة ده هي واد في ماتش ده قي أو إيريشة خوجي تكوس كرنك وتشار غول عفتنا الدبلس معني من أول ماتش تماشى نكر يا راستي لتشتيكم من بري جبو أورفا سبور ديتبو ودقود أفون لجبو أما سبوري مخابن از نكارم تشتكي خوش بيجي أورفا انجام باش تقدر ما جيبي اوكي كا ويدركبه يعني ويدركب دريزا هذا 12 بوانه يعني 6 بوانه دماتش اوجي دماتشي كمنها يعني
öyle. Yani cibo yani. Evet. De başa cibo timinden tişki beji he Batman'ı tişki Batmanıcı hoştu çe. Batmanıcı vaka kumgu yani haddi xod zane. Timeke defansife yani ha qoratib serkesi ve naçe. Peşi evet, xod parize u fersend hebe eriştike u jma erişajı cana malaka golek edertxe u sere razı a malavi ava. Yani emzane ku bu akıl diliysin. Ne behest. evet, Yani tenib sere xo hest nikarin bingehiyeke kur jbor velistike ava bikin. Muhakkak dibe akıl hebe, plan hebe, navavi planı taktik hebin, u seri de jî çima em velistike u hadle izin jbo eji stratejik hebe. evet. Sê tîmên ku bajarên Kurda temsîl dikin ji bajarên Kurdan di Süper Ligê de dilîzin. Maçên wan Sivas li hember Adanayê 1-1 saha xwe ma. Mixabin Sivas îsal pir puana wenda dike alî her çi Teşnabe. xweste Entab jî li saha xwe wenda kir. Tenê Malatya li hember Altayê 2-2 qezenç kir. û eger em li rêza wan mêzekin her sê jî li 2 hevdû re 12-13-14. Malatya'yı Berê. rahinere xwe kevin qewrandin. Ne? Yeke Rumenanên Şumilîka. Berê. Şumilîka berê par rahinerên Antepê bû û Antep jor ve dikişiya. Dure Berê. hani meselê pera mera filan derketin. Rabû nehaq bûn yani rêveberiya Antepê rehaq bûn lê wika wî navî çi akîta wî feskirin dibîra Malatya'ya damaye Malatya çû anî ev de heftiye dest bi îş kir û dek galibiyeta distîne. Şimdika yani veka Sivasspor çavat lêza Rıza Çalınbay erê defansif lêze de êrişê de jî pir zû ye, baza ye. Yani êrişî wê jî pir baza ye. Şimdika jî Lê ne ew Sîwasa salî çîne yani. Ew encamên wana na lêstik heman lêstik ye. Yani veke ku gokeku mesele encam heman ez lêstik dibêjim. lêzê. Encamên ne baş tên yani. Ha dibe yani ev di futbolê de Evet. heye. Evet. Lê ku tu di wê lêstikê de ısrar bike wê ew encam jî werin. Bivê nevê werin yani. Belak tu bizanebûn avat ki yani. Evet. Di pozisyonê encam bi destxistinê avat ki. Lêstik ji bo wê heye ji kom behsa wê dikin. Yani ew de. Şimdika yekî têra xwe heye. Evet. Baş em ligên van ligên biçûk em wan biçûk nabînin lê ligên biçûk em bêjin. Em dênin em derbasî ligên qiraseyê Ewropayê bibin. Kala ke zor pirsekî pirsiye em wiya jî bersiv bidin pişt re em derbasî Ewropa bibin. Çi gotiye ke zor? Pirsek ferqa Amedspor û Urfaspor di warê Kurdayetiyê de çi ye? Aha. Navê wan Amedspor û Urfaspor. Her wiha bajarê din jî ez bawerim hêdî ew ê jî bixwazin wek Amedspor nêzîkî pirsa Kurd bibin hûn çi dibêjin? Welakek Elî tu pêşî bêje yani navê wî şan Urfaspor e. Yani helbet veke perspektîfeke dîrokî ku yani dibe ku Urfaspor jî xwe biguherîne weke Amedsporê bibe tîmeke kurdewer lê di vê qonaqê de ez ne bawerim. Çima Pir ez zehmet e. Mesela sponsor û mesela ji xwe mesela xezîne ye. Xezîne Urfasporê ji walî û ji şaredariya wan tê ku ewana pere didin. ji xwe Amedsporê dema şaredarî destê HDP de bû wê çaxê hatibû amadekirin. Yani bi awakî kurdewarî hatibû lê em bêjin mesela Diyarbekirspor ne were, Diyarbakırspor ne were bû. Destê dewletê de bû. Kek Yani tişekî zor ne pir dûr e, pir zehmet e. Em kabî tişekî nebêjin. Yani bi rastî jî vega ku em şêwaza futbola ku Amedspor di lîze gavam lê dinêrin ev şêwaz ne şêwazeke Kurdewer e. Lê alîgirê wê Kurdistanî ne Kurdewer e. Evet, aynen wisa.
لما يعني حتى ريفيريان هاجي مرد بخيب قصيدة ناوكن يعني تدي ما مثالي سروكي آمد سپوری میوان دکر زیده ندبو سیاست و نظام چه تو هم خوازن فوتبالی بلیزن لی آلیگر براستی وقت تدبیجی tam Kürdistanî ne û diber xwe didin yani divê wariye. هلبت يعني مرف بشكلك بشيوازك فوتبول الليزة نحوجي يكون مرف بعصا سياسات جبكة أو شيواز بخوا برنجي خوا كردستانية أو ريفابري بكرني خوا يعني بكرني سبورتيف ديشا ني سياسي شخو سياسي يعني كارو بارن نتابم بندست دي وكاد دبيت شي دبنجهية خودة تشتكي سياسية يعني بفينيفي تشتكي سياسية فوتبول جي بفينيفي سياسية أمبيجن أدبيات جي بفينيفي سياسية شخو سياسة جي سياسية وهاي يعني وكا باشا اوبجيكتيف ديفيجن تشتكي وها وهاي ليه زي هفوكا كيلير زي ده بكم آلیگرین اورفای ایکو کردتیا خودی درتین جی هنه دبکو او در yani ku Urfa Spor peş bike ve ev derci gurur geç bibe ihtimala ve jerevebriya yani guhartina revebriya Urfa Spor zedetire ku aligir karibim ve rengi biser Urfa Spor'e bixin. Rast e. Brastî dema efsane Diyarbakır Spor'u digotin. Ne Diyarbakır Spor, Diyarbakır Spor. Yên salê heştê notî wan yani. Derî ji bo alîgirê wan jî di tribîna de her ne pêş digotin nizanim gotinên Kurdî digotin tişt digotin yani Kurdîtî dikirtin. Heta di nav xelkê de belav dibû tenê ne li Diyarbekir em bêjin li Mêrdîn û bajarên din ê derdorê jî Diyarbekir Spor wek tîma millî ya Kurda îlan dikirin ku ev tîma Kurda ye. Lê wek kîmlik Diyarbakir Spor her tim destê dewletê de bû û yani dewletê îdare dikir. Lê Amed Spor heya demekî ne were bû. Hîn jî meriv kare bêje ne were lê piçek rêveberiyan û ji wê kîmlika berê dûr ketine meriv bêxin. Yani çi gotiye keye güzel gotiye qesta min civarên ku ji futbolê hez dikin li hemû bajaran de nêzî hebin. Rast e yani ez jî li gel kekê za. Wala esas kek Elî kek keya zol em pêr xeber din mijarekî balkêşanî em karin rojekî mijara bernameya xwe viya bikin alîgirên tîmên Kurda bajarên Kurda nasnameyên wan büyüya wî bernameyekî çêkin ez ê têkilî bi keya zol re deynim madem ki fikrên wî hene li van tişta tu çi dibêjî kekê yani pir xweşin wela di rojê ez pir keniyam û min nivîsan dijî di maça Amed Sporê de dîsa wekek te yani berî 15 roja bû li maç li Amedê bû maça kîjan bû maça Urfa Sporê berê zanî bela ku qedexeye korsanin ev ji nava alîgira de dikişînin îca dengekî alîgir dihat digo anil atotoku te didiya xwe niya atotoku yani başa rûtika me tune kek Elî rûtika me tune ku me ew bikin yani ev tiştekî xwezayî ye erê wana xweş in meriv bi Kurdî wîsa xweş in wek min got li vir alîgirên dal Kurdî jî bi Kurdî tezahürata dikin em çûbûn maçê digot ji hekem re digotin bênamûs lê hekem fehm nedikir yani ya divir ez dixwazim bêjim yani ne tenê ev gotina ku ji devê camê leketiye yani xwezayî ya mejî wî yani mejî têra wî nekir ku dilê xwe rehet de baş e bername birastî wayî çil deqê me xediyekek Elî ha ka maçên Ewropa jî wa ber çav re derbas bikin nizanim çend ew kene em ji ku dest bikin ji Premier Lig mehenkê em li serê peyivîn birastî Premier Lig Liga Premier birastî pir gol hatin avêtin hela binê Chelsea li hember Norwich heft gola avêt
Em bêjin Arsenal 3 gola avêt Aston Villa, Manchester City 4 gola avêtin, ji xwe Liverpool bû baran û Manchester li Sihawî wî pelle xandiye yanî û Watford jî Everton ew kir. City jî 4 gol avêtiye. He? City jî 4 gol avêtiye. Erê. Tottenham, maça Tottenham li ku bû? Vê heftê tune bû xeyb min ez nabînim. Rastî min ew vekir. Bele tek çû. West Ham wan 1-0 tek bir. Aha, tek çû rast e. Seyda dipirse vê Tottenham çi halî de kek Seyda em nas dikin bi rastî ev 10 roja diçe gund guza berav dike haya wî ji bername ji sporê tune. Tottenham kek Seyda dizanî di rêza çenda de ye. Çû taximata çû di rêza 16 de ye. Wê kume bikeve bi rastî. Niha şeşa değil o. Şaş gotim. Şaş gotim. Wê kume bikeve yanî. Baş e em tîma din binêrin. Bundesliga bi rastî Bayern Münih dimeşe lê Dortmund bernade. Di vê naberê de stêrka Dortmund Haaland seqet bû û heya havî biharê jî wê nelîze dibêjin. Nezer lêketê xuya ye. Bajarê hevalê hevkarê me Muzaffer Özgür ku Kolnê destek dide ew jî li hember Leverkusen li saha xwe dido ma em away nivîsê jî Köln dido Leverkusen dido. Erê baş e. Erê kek Leipzig qezenç kir. Ya yani Bayern makineke ciheye yani bilistika xwe jî ciheye, bilistikvalê xwe jî ciheye, bi rahînerê xwe jî ciheye. Yani Nagelsmann mêjiyekî nû yani dije û bêtirs û ji xwe bawer û hê xort û ciwan e. Ji xwe Bayern lîstikeke pir rûniştî ku herkes çavê xwe digire û dilîze. Û bi rastî jî qeweta ne Dortmund ne kesî nagîje. Yani heya ku tîmek vê lîstika Bayern yek û teqlîd neke û wêya pêk neyne ev hegemonya ya ev rewşa monopol ya Bayern nayê hilweşandin. Erê. Baş e. Li İtalyayê çi dibe? Tîma ku ez jê hez dikim Napoli lîder e. Milan jî li gel wî aynî puanî. Milan li hember Bologna li Bolonyayê 4-2 qezenç kir. Zlatan cara ew golek avêt qela xwe golek jî di deqa 92 bû ji bo avêt. Juventus pir giran dimeşe îsal. Napoli puan li Roma'yê wenda kir. İtalya bihêwiye ji bo İtalya tişkî bêjî heye? Bele yani İtalya pişteki salek ya jî di salê dinê wê bi ser La Liga keve, bi ser Lig Yekê keve diguhere. Yani lêstika İtalî ya ku kevnarek û ya ku bi serî heya binê defansîf ku Berî 15 sal berê digotin şîrkete dî Juventus daxistin nizam çi piştî wî sekinî hinkî hat ser xwe lê hîn jî wek te got ez tenê behsa Juventus ya jî Milan hemû lîgê Serie A dikî yani he. Lêstika wan diguhere ya Liga İtalyayê digihere. Çavekî dinê lê dinerin ev ji saya serê kî ye? Saya serê Gasperiniye ew ku ye Atalanta'ya vêga de zerbî çû bu rahînerê Shakhtar Donetsk sera serî wî hepkî Mancini hepkî wanê dinê ji binî ve tê guhertin metodolojiya wan tê guhertin loma ji xwe weke ku tê cudahî di nava tîmên İtalî de nemane herkes kare herkes qeweta we digîje herkesî û bi kêf jî bûye ev lêstik lê dîsa wê ev tîmên qerasî ê mezin piştî saleke dinê wê hê xwe xurttir bikin.
لا ليغا براستی سال تام ناده از بخور سر نوی خود پیوم رئال سوسییداد لیدره رئال مادرید تعقیب که ماچک ویکیمن سویلیا هر وها اتلتیکو مادرید بارسلونا قد تعمکی خوش ناده ای سال براستی فوتبول دلیزه و بسر دجی توی سال وی هفته دوم وی هفته الکلاسیکو ابوکو رئال مادرید بارسلونا دو یک تک بر yani maçeke pır bekelecan yani وها جمر ev خوش نهات revşa La Liga jî evek yani. Peki tabii az vakit ne fikrim yani az leistika İspanyoli prastikim yani burada ekolaka mazın heye ve heji imkanı koy kişi berhavanı kiriye. فرض اريام هيني مدريد بونا هيني رقابتا برشلونه بونا لفيغا ايسال سيفيلا ليسكاك برخوش ديزه Villarreal de paşayı da ama perhoşik Valencia paş da ama perhoşik lezin. Yani mesela dinava wan de jî ali listike ve tevha cudaiye ke pırmazın nemaye. Qestamın wek La Liga hatta du sal berê jî Liga wan wiha hema giştî bû asta Liga Premier kesên ku maçê wan nedweşandin tune bûn yani wiha ratingekê pir baş danîn. Li îsal ew heyecan ew nemane yani ez wî dixwazim bêjim yani. Helbet futbol li wir xweş tê lîstin ya maça El Clasico bi rastî sê çar sal em war nedîtibû yani cî di saîde nemabû ew qat temaşevan ketibûne. Yani 100,000 nêzî 100,000 belkî insan hebûn têde yani. Tamam keko çitek tu bastı ki yani halin magazine ne? Yani halin starın olene yani az basa leistike ketkim yani basa ku yazda kes behavra çavad lezin. Evegad nava kimi İspanyol de ev cudayam bere nemaye hemu ama beje hini ve leistike buna u brastiji kuş left katinin. Evet. Başım. Seyda dîsa wek migo çiye guza kom dike Seyda Alpşan haya jetine dibêje Mesî çiye ku. Li Mesî digerat bê Mesî çiye ku. Mesî çiye Parîsê kek Seyda li wir dilîze li Parîsê di lîgê de heya niha gol nawetiye di Lîga Şampiyonan da 3 gol avetiye lê PSG lîder e xuya îsal wê sedî sed lîder be ez war texmîn dikim bi stêrkên xwe li vê heftê puan wenda kir li Marsilyayê rewşa Lig yek jî ev e kek Elî. Yani helbet ne tane bilezdik yani Pochettino rahine vane Pochettino şagirti Bielsa'ya Marcelo Bielsa'ya ya bu keke sedacı ve böyle bir abi yani divan sale David eko Tottenham Pochettino bu yani نحنك نتني مثلا ميسي مثلا نيمار يا جي امبابي بوشيتينو لورها يعني هذاك قراصه ورها Evet. De baş yani kam bezekin li Avrupa gol çekere mekine em bername xwe bixedînin di Liga Premier'de Salah tek gol wardî heft gol Bundesliga makina golê Lewandowski 10 gol Haaland 9 gol Serie A Immobile 8 Çeko Edin Çeko 7 La Liga Benzema 9 û Lig yek jî Laborde ji Montpellier ew dike. Kek Elî vê heftê ew qas bû wekî din tişkî tu bêjî اهلا سهلا baş مالata maşamane ve pas ji bo te jî ji bo şîroveyên te jî germ te derbiya İstanbolê jî şîrove kir temaşevanên hêja em îro jî hatin dawiya bernameya xwe heya hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş.